Kurdistanê. جنابندان و چیان رادیو دنگ گلدن باش کدارین هجا ایرو هفته طباق 2025 پنجشنبه بروکسل ساعت 11 لآمد 12 امن و چند نوا روزه ده پیشکش بکندم دم آزادی ری برافویه کنسیا باجر آوانه به تبلیغنا 3000 کسان جویا کنسیا باجر آوانه جبونی قشکرنا پرسکریکن باجر به تبلیغنا 3000 کسان جویا هفسر که کنسی فکرت دوان آخافتنا دسپیک کرد دوان دا خافتنا خود دیبیجه بانگا برز عبدالله اوجلان دریه کنو جبو جیانه کنو ودیکه او دوی ام جخو دسپی بکن او جیانه کنو به هفراوا بکن هفشاردار باجر مزنا آوانه یا کو بقایوم جکار هاتی دور خستن نسلان شدالجی افتش کردن در انجام پولیتیک انشیر تایبت پرسکریکن جواکی مزنترو کورتورد به هر زیده جی پرسکریکن جنان مزند به امن دیجی پولیتیک انشیر تایبت تکوشن دی 27 سبات در ریبر گلان برز عبدالله اوجلان بانگ اشتیه کر بیوانه هری مزن اوکو ام اتفاقا خویا ناو خویی آوا بکن هفشاردار عبدالله زیدانجی بالکشان سرگرینگیا جوینه وگود جبو چاری سرکنا پرسکریکن جواکی پیدیوی به تکوشینه که هف پارو اراده که هیه کدا برز اوجلان و پیواجوی ده پرمزنه جواکا ترکیه پشکری دیده و پیواجوی ام جهر دمه بهتر هیوی دارن ام آشتیا برومت بک بینن پشتی آخافتنان نونرم بشتاری جوین بونجی آخوین و پرسکری کم باجر پاروه کرن Gaziyen şehriyen herma Fırat'e manifesto xwendin û nirxandin Gaziyen şehriyen herma Fırat'e ji bo xwendin û nirxandina manifestoya aştî û civaka demokratîk ya rêbera Pûciviyan piştî xwendina manifestoya ya bi rojan gaziyan nêrînên xwe ajansa anê feraxivîn Firaz Afrîn dibêje her çiqasî ez nebînim jî hiş me jî û rihiyê min dibîne ez ê tiştên min ji manifestoya girtîne û fêmkirine bi herkesî re parve bikim dibe herkes bi fikir û felsefeyê rêbera pos her wext bibe İmat Afrîn Balkşan sertiştên ku ji manifesto hîn bûye û got em dixwazin timî xwe birdortiya rêber apo pêş bixin ji ber ku em dizanin yekaneriya azadiya gelan ew fikir û felsefeye ji bo vê jî divê fikir û felsefeya rêber apo di nava gel de belav bibe û bikeve pratikê de Alî Tebqa jî têkildarê mijarê axivî got mirovên zana dikarin civakê pêş bixin fikrên rêber apo ji bo jiyana bihevre û azad çavkaniye herî mezin e em vê manîfestoyê ji bo xwe weke nexşereya esasî dibînin Girtiye nexweş Latife Akay bimirinere rûbirûya Latife Akayê 65 salên navçaker Boran Amêrdînê ji ber endamtiya rêxistina 8 sal û nehme cezayê girtîgehê lê hate birin. Tenduristiya wê roj bi roj girantir dibe. Akay li girtîgeha girtiya tîpa têya qûbûnê ya êlihêtê girtin. Gurçika wê ya çepê xirav bûye nexweşiyên weke pişikê, fitiq, protast û astımê jî pêre hene. Her wa aliyê çepê yê kulî Mekavi şikestiye û ji ber vê platîn têda heye û çavên wê jî baş nabîne. Latife Akayê ji ber van nexweşînan nikare bimeşe atêke rapora dikare digirtîgehê de bimîne daye. Ji ber vê serî li dadgeriya Hatayên li dadgeriya serlêdanê red kir. Serdar Akaya anî ziman ku serlêdanên ji bo berdana bavê wî bê encam hatine hiştin û got ku her diçe rewşa bavê wî xirabtir dibe. Rojek berî rojekê bê berdan û bavê wî êdî nikare bimeşe û li ber mirineyem û xwest ku ji bo bavê wî bê berdan divê demildest rakin nexweşxaneyê Akayê dawiya xaftina xwe de dibêje pêvajoya aştiya hatiye dest pêkirin divê dadger û dozger vê pêvajoyê esas bikirin û biryarên xwe li gorî vê bidin Nurziyan Ofîsa İdariya Demkî û Fermandariya Ewlehiyê Jinû ve Avakir Komîteya Qanûniya Bilind ya Swêdayê bi daxuyaneke ragihand ku wan ji bo karên bajêr û gundan Ofîsa Rêveberiya Demkî ava kiriye. Komîte di daxuyaniya xwe de balê dikişine ser van xalan jî. Me fermandarekê nû ji hêzên ewlehiya hundirîn re erkar kiriye. Swêdayê di pêvajoyeke hesas û girîng re derbas dibe. Hesen
Hêzên desthilatdariya Demkiya Şamê komên çekdar Engirêdayî desthilatdariyê li hemberî gelê Durzî sûcên mezin kiriye. Ji bo wê jî pêdiviyên şêniyan û birêvebirina saziyan pêwîstî bi tevgereke birêxistinekirî heye. Ofîsa Rêveberiya me wê karên ewlehî û xizmetguzariya parêzgehê parastina saziyên giştî û taybet tunekirina gendaliyê û rakirina zulmê li ser welatiyan bike. Ofîsa karan ve alîkariyên xizmetguzariyê lêkolînkirina rastiyan û sûcan jî bike. Komîteyê duwarê rêxistinkirin Xwe de ev agahî jî parve kirin. Mahir Xelîb El Endarî weke sekreterê giştî ya parêzgehê hatiye erkdarkirin. Kolonel Şebîk Ecev Nasir jî weke fermandarê hêzên ewleya hundirîn Enwer Adir Rıdwan jî weke arîşkarê wî hatine erkdarkirin. Qesedê şehadeta şervaneke xwe ragihan navên de ragihandina qesedê bi daxuyaneke şehadeta Hecî dibe Hewaz Halil İbrahim ragihan. Navên de got şehîd Hecî ji malbateke welat parêze birayê wê de êrişa rejima Basê de şehîd bûye. Şehîd Hecî tevî temenên xwe yê biçûk tevlî hêzên leşkerî bû beşdarî gelek pengavên rizgarkirina herêmên ji çeteyên Daişê bû. Şehîd Hecî ti pengava rizgarkirina Tiltemrê ya sala 2014 Tilbirakê 2015 hol û şedadê 2015 min miş 2016 herî dawî di berxwedana li bendava tişnê de sala 2024 û dêr hefîrê sala 2025 cihgir. Şehîd Hecî li dijî êrişên dewleta Tirkiye dagirker û çêtên wê yên paramîlîter jî têkoşîn kir. Şehîd Hecî mînakê şervanê bi disiplîn û dilsoziyê bû. Qesedê herî dawî ji malbatê şehîd û hemû gelên herêmê re ser sayxwest û nasnameyê şehîd û heşgerek kir. Hewaz Abdul Halim İbrahim bi nasna Hecî debî. Navê dayîk Semahîr navê bav Abdul Halim li Qamişlo ji dayîk bûye. Di şeşê tebaqa 2025 de li Qamişlo şehîd bû. YPG li Hesekê serçeteyeke Daişê girt. Navên ragihandina YPG daxuyanek li ser malpera xwe de weşand û got di sê tebaqê de tîmên operasyona leşkerî tol bi piştevaniya koalîsyona nav netewî li bajara Hesekê operasyon kir û serçeteyeke Daişê girt. Navên di destşan kir ku serçeteyê Daişê berpirsyarê beşa lêkolîn û îstixbaratê ya şeneyên veşartî bû. Ev beş jî bi armanca pêkarina êrişên çeteyan û destşankirina armancan agahî kom dikir. Navên de YPG herî dawî dibêje operasyon nîşaneya hevdanên domdarî yên Hêzên Sûriye Demokratîk e. Hêzên Sûriye Demokratîk bi armanca şopandin û têkbirina şenên çeteyên Daişê û parastina herêm û civakê têkoşînê dike. Belê godan jemen û çên saat 11 pêşkêşkirin ana xatirê we